Dêra Dayika Meryem a Suryaniyên Ortodoks. Dêra Süryaniya qedîma Dayika Meryem ku di sed sala siyan de li ser parêzgehekê hatiye çêkirin. Dêra Dayika Meryem a li Amedê wisa tê texmîn kirin ku di sed sala siyan de hatiye çêkirin. Di nava hundirê Sûra Amedê de li taxa Leylayê de ye. Avaya dêra dîrokî û qedîm eydê weqfa cemaata Dayika Meryem. Dîroka wê ne sedî sed tê zanîn. Lê li gorî Muzeyxaneya Arkeologên Amedê heya sed sala sêyemîn tê zanîn. Ji aliyê Romayî û Bizansiyan ve hatiye çêkirin. Dêra me dêra Süryaniya ye û te dê berê em bêjin halqê Mezopotamya Süryaniya ye. Dêra me tabii berê mîladê ye, berê mîladê wî wextî gotin ji ware şemsî ibadet wilo bû, duayê xwe wilo dikirin. û tabii piştî İsa Mesîh re îman anîn, wextê got îman anî bi İsa Mesîh, pişt ev sed salî re de quliband bû ev derbû dêr. Berê tapînak bû, berê dîsa Suryanî bûn, ew gonaş güneşa tapanlar em bêjin. Suryanî weke me berî me got Suryanî xalkin ne înanca, yani ne baweriya. Suryanî gelek Samî halqiya belkî 5000 sal virin Suryanî, belkî 6000, belkî bihtir. Berî Mesîhê ji ewkê yanî ji tavkê re ew tapilmiş dikin. Ew Suryanî êdî wextê got Mesîhê qebûl kirin, Mesîh qebûl kirin êdî bûna êdî dêr çêkirin. Ya 27 sal virim keşetî dikim vir. Meryemana. Dêrê Meryemana Keysesî. Li Mêrdînê li Dêr û Zehferan 5 sal me xwend. Ev dêr gelek evna, ev dêr 1750 sala qada en çêbû. Yani kevna 1750 sal kevna ha. Tê zanîn ku berê jî wekî parêzgeh hatiye bikar anîn. Patrîkê duyem Yakub ku ji dêra Zehferana Mêrdînê hatiye heta sala 1871 ku koça dawî kiriye li vir jiyaye. Di nava baxçeyê dêrê de gorên gelek oldaran jî hene. Ji wê seddemê jî ev dêr wekî navenda patrîkê jî hatiye bikar anîn. Çardê berhemên nivîskiyên serkevran hene. Berhema herî kevin a sala 1533 ye. Tablo giş ayde tabii ye Mesihana, İsa Mesihana, ye Meryemana hana, ye Kadisa hana aziza. Wana hamu giş tabii orijinalın, avcı destahatını çekirin. An bejine de kök boya, bu dermanı avki hatiye çekirin. O av mezelci ye an bejin barsali bir haya. و یه موریحقو یه سروچلی و او که ام بیژن öğrenci Mesih elçiyevi Hindistan'a hem hastayı vijanina mortuma و مور حواره و مور يوحانون زعور مور zaten aziz am şu aret بیژن قدیس özellikle ve dere gel kavna و dere serna ve Meryem anaya ajbona gelek وتيدا أوكي هنا ما مزنة ما مثلا شاوا
ام بيجن ملفون بسرياني يعني ما مستها ما مستوانا قالك ما ظنن تدهنا جوي قالك قيمت ليها يعني بري 1000 سال بري 1500 سال فربن يعني او ما ظن في دربن او انا الدنيا دا ما ظنن لا بس ما ظن يعني جوي قالك مهمه ديرما دیر جدوسه بشانتی هوله قدا پیروزا مور یعقوب چار حوش دیوانخانه و لوجمانان پیکتی. لوجمان بناوه کدن خانی جبو خباتکارین دیره جبو کشه و جبو خندوانان هاتیه چیکرین. دیر دو جاران شوتیه و هلوشیایه. دو جاران رستوراسیون آوی هاتیه چیکرین. هری داوی 2005 ده جعالی جماعت سوریان انکو دروی ترکی و restorasyona deri hatiye kirin. Eder tabii ki am bejin boy insana, boy mulata, be çavat bejin İsa Mesih sereki dereya ve derj boy uloya. Yani tkare duayı xwa goder ne bejit tkare dise duayı xwa beki, ilmeja xwa beki. Bes der vake gote be brati mulat tene cemhav و der tabii ki ağlabevi tşbehe am bejin hem azman ve hem ard. قبية دير فرقي واهيج نينا دير سوريانية تابيكن نا واضح هيج فرق نينا اف كبر بجين جوارد بيجين والقاني آمدنا كبر آمدنا وحمو جيش دستهاتنا تشكرن ودريجي داري وداري جويزيا وحمو دستهاتنا تشكرن tabii ki avana hene kana ve taliye çebuna u hene kana beri çebuna tabii ki avuna farklı ki tedid mo ambejnoka Mor Gabriel der Amer evana tabii binayı nuji çebun evana çava bu da heji farah kirin bu jubur master bu derama beri permazın bu per farah bu amdvert bejin deriye Urfa'ye Urhoy Siryanit bejine Urhoy او deri sure beri dahata deri hatta havşa deri bu ve tabii ki zamanı Timur Leng'de de ardı khiradı ki ve tali dise cemaat çedi ki hatta ki çekirin hem bir çocuk bu hem nimz bu beri vakti naha abci guamli abci hindri deri bu beri naha بهزارو 1760 de tamir kirin و پشتی وی تالیجی 2004 da tamamen sıva kirbun او سوا ما جيكر وتماما اورجينالي ما دريخستا اورتي ياكل فير مثلا قلت بيجم ياكل فير في كوشا او بار صليبي هيا وباري 1000 سال ياشامش بولفر جمالات هيا او جي مطار متروبول مطران بولفر وفيلا خيجي كي مثلا مور يعقوب هيا مور يعقوب سروجي ورفع سروج سروجة اوجي قال لك امام مستقي قال لك الدنيا دا مازنا يعني يك الدنيا يك مور يعقوب سروج مور يعقوب بيجن السروجة تزاني باري السروجي الوفاجي قال لك سورياني هبو والفرجي قال لك هبو انها ديار بكر امكان بيجن مثلا تقريبا مثلا بنجي هنا بنج شخص وايجو باري اسلام بنا قال لك هنا او انا جي باصلي خاص سوريانينا سورياني خلق انا نا انانجا تزاني او انا جيت بيجن مثلا يرد بيجن ام سوريانينا يعني قال لك انا ابي باري اسلام بنا عاصمنا بنا يعني
Berhema dîrokî dêra dayika Meryem heya îro li ser piyanmaye û deriyê xwe ji bo mêvanên xwe re vekirî hiştiye. Di dêrê de jiyanek heye. Gelek caran welatiyên Amedê dengê zengilê dêrê û banga meleyên mizgefta bi hevra dibihîzin. Tabii berê dêra me em bêjin merkez bû, patrikxane bû, cihê patrik bû û wî wextê jî wek em ê bêjin medrese. Niha li dêra Amerê, li Zafaranê jî dîsa vê dersê din ewa. Berê ev der jî aynî ûlo bû, patrikxane bû. Wextê ku patrik çû pê de wî de aile hatin hindir û wî wextê jî zamanekî em bêjin ekonomî ew gelekî ew bû, em bêjin xerab bû û tabii waqif qerarekî distênê dibêje ev ailê ku feqîr bin em ê waînin hindir û divê de ji bo ku keribin xwe der. Sê mal hene hundirê derê sê mal hene êma talab jî hene talaba dixwînin li unîversîte dixwînin ji Midyadê ji Mêrdînê ji dêra Diyarbekirê tên dimênin li vir qena got kira nadin qena got em ji wilo ekonomîk olarak em alî dikin ji we. Dêr ji aliyê Suryaniyên ku bi zimanê Hezretî İsa îbadeta xwe dikin ve hê jî tê bikar anîn. Hêjayê gotinê ku cemaata Krîstyanên Amedê û dêra dayika Meryem herkî diçe kêm dibe. Ji aliyê din ve dêr ji bo geştîguzariyê jî vekiriye.